Kurdekî Serê Kaniyê Abdulkadir bû şampiyonê cîhanê yê leşciwaniyê. Doh me nûçeya wî dabû, ew Kurdê Serê Kaniyê Abdulkadir Hec Salih me ji we re anîbû ser ekranê Rûdawê, me gotibû bûye duyemînê Nemsa. Lê piştî ku nûçeya me belav bû, lîstikê êdî berdewam kiribû û Abdulkadir beşdarî şampiyona cîhanê bûbû, hemû cîhanê di giraniya 80 heta 90 kîloyî de. Piştre hate hilbijartin, bû qehremanê hemû cîhanê û hate xelatkirin. Kurdên me yên wefadar aleke mezin ya Kurdistanê jî bi xwe re birin cihê şampiyonê. Hem piştgiriya wî kirin hem jî pîroz kirin. Abdulkadir ku bi navê Nemsayê beşdarî qehremaniya cîhanê bû, hûn dibînin ev dîmenên wî ne, dîmenên ku hûn ser ekranê jî dibînin, Azad Berekat taybet ji Rûdawê re kişandine û şandine. Abdulkadir Hec Salih ew camêrê ku niha li ser ekranên Rûdawê ye, êdî qehremanê leşciwaniyê yê hemû cîhanê ye. Ez Abdulkadir Hec Salih em ji bajarê Serê Kaniyê me ji Rojavayê Kurdistanê me ji Harata Xeraba me. Em îro li welatê Nimsanê li bajarê Sanpoltinin bi tola a Nimsa çêbû me bi tola Nimsa merkeza duda anî û bi tola dunyayê a Pro MBC Pro FBB MBC Pro jêr dibêjin ser dunyayê dunya giş hatibûn me merkeza yekê anî em vê fewza hanê em diyarî diyarî miletê Rojava gişa dikin û dayikê şehîda dikin û xas nas ez diyarî şebabê serê kanî û hareta xeraba dikim ez. Ez spasiya xortê komela Kurda ê Lînzê dikim ez ji saet 8 sibê de bi min re ne heya saet 10 êvarî.